ماکدۆنیا ددیرۆکێدە دناو سینۆرێن چەندین دەولەت و ئیمپەراتۆریان دەمایە هەتا ئیرۆ ئیمپەراتۆریا ڕۆمایی ئۆسمانیان ژێ دناودە هەروهایە و بێتری 500 ساڵێ دبن دەسلاتە ئۆسمانیان دەبوویە وڵاتێک و 100 ساڵە بیستاندە بەشێ باشووریە کۆمەرە سۆسیالیستە فەدەراتیڤا یوگۆسلاڤیای پێکدانێ di sala 1991'de serxobûna xwe ragihandiye. Duwarê etnîkî de jî xwedî dewlemendiyekê yê welêt. Li Makedonyayê ku herî zêde Makedonlê dijîn, herûha Arnavut, Tirk, Roman, Sırp, Boşnak û ulah jî hin ji wan grûvanin ku bi hejmara xwe xwedî giringiyekê ne li welêt. Ez wek tûrîstekî ji Hollandayê hatim, da yekem car serdana vê derê bikim. Ev keleha kevnarê jî wek hemû kelehên kevn yên li bajarên ku bûn qadên cengê xwedî roleke girîng bûye di dema xwe de. Him di parastina bajêr û him jî di mezinbûnê de. Dibe ku hê ez li hemû bajarê negeriyabim. Lê dema ez ji vir li bajêr nêrim kêm zêde tê digihîjim bêrihekê wî yê çawa heye. Ez hema hemal seranserê hemû Balkanan geriyam û Makedonya jî li gel parastina wê taybetmendiya Balkanan duwarê pirçandîtiyê de jî baldar el gor min. Li Komera Makedonyayê duwarê olî de bi hejmara 164.7 Ortodoksî ola serekeye û li dûwê jî bi 134.3 jî Misliman beşekî mezin yê welêt pêkdînin. Lewra jî li gel dêran gelek mizyef jî li tenişte hev li benda bawermendên xwe ne. Bajarê Skopje ku paytextê welêt e, bajarê herî mezin e û ji 2 milyon şêniyên welêt 500,000 wê li xwe digire. Ev bajarekî gelekî taybet el gor min. Ne tenê di nav bajarên Makedonyayê, li seranserê Balkanan jî. Ev derciyekî gelekî kevn û malevaniya çendîn kültürî kiriye. Makedon, Arnavut, Sırp, Türk, tev pêk ve dijîn. Tam ne bawerim, di navbera salên 1963 1967 de avahiya parlamentoyê û Disneyland hebûne li vir. Lê hemû hatine hilweşandin. Berê ev der Las Vegas'a herêmê bûye. Ger tu ji min bipirsî, bi min ev der nûnertiya Makedonyayê nake. Bajarên diniyê welatên derên ku nûnertiya nasnameya vî welatî dikin. Oxiriye bîtolayê bi min Makedonya, lê ne ev dere. Skopje is not representing Macedonia. Gelaha paytaxta Makedonya Skopyayê ku di serdema Romayiyan de hatiye çêkirin û bûye yek ji girîngtirîn sembola bajêr, li xala herî bilind yê bajêr dimîne û çemê vardarê dibin ridharike. Gelaha ku li gor zanyariyên heyî piştî zaynê di sala şeşan de hatiye çêkirin, li gel çendîn hilweşîn û erdhejan xwegihandiye heta îro. Yek ji sembolên din jî ku heta îro hebûna xwe parastiye, pira kevirîne ku qada paytextê û bazara kevin digîne hev ji ser çemê vardarê. Ev pira kevnare ji bilî sembola bajêr wek nîşaneya dijayetiya Makedon û Arnawutan jî tê dîtin. Lewra Makedon laliyekî û Arnawut û çendîn grûpên etnîkiyên din laliyê diniyê pirê dijîn û têkiliyeke sar heye di navbera wan de. Osmanlılar için ev derwektê zanîn dibin desthilata çendîn împeratoriyan de maye û em Arnawut û çendîn grûpên etnîkiyên din pêk vedijîn li vî welatî. Ez ji vî bajarê gelekî hez dikim. Lê belê Makedonî ji me Arnawutan qet hez nakin, ji ber ku em misilmanin. Dema em diçin derve, mîna em kesên xerabin bi me re tev digerin. Pira kevirîn jî mîna sînorekî di navbera me û wan de. Aliyek ew in, aliyê din jî em. An jî Türk, Boşnak û her wekî din. Onlar bizi kötü insanlar gibi tanıtıyorlar herkese. Bajarê ku restûrekirina qadawê hêjî didome, bi peykerên xwe jî têra xwe balê dikşîne. Lewra
بدەهەم پەیکەر بە هەموو هەیبەت و زەرەفەتا خۆ قادێت خەملینن. پایتەختê Makedonyayê bajarê Skopya xwediyê berfirehtirîn qadeyê li seranserê welêt û peykerê İskenderê mezin jî yek ji berhemên herî giring e ji bo geştiyarên wê. Li tenişta pira kevrin ku di serdema Fatih Sultan Mehmed de hatiye çêkirin. وڵاتێک و بدەرفەتێن سەردەما خۆ هەوڵ دەدە پرۆفیلەکە نوواوا بگەشتخۆرە لەگەل هەر تشتی هێژی خۆشوێ پەرچەبوونا خۆیان ساڵێن نۆتیدە ڕزگار نەکریە. بەلێوەکل هەموو دەرێن جیهانێ ئاواهی سوک و کۆلان تێگوهارین و پەیکەرێن سەرخۆبوون و ڕزگاریە تێن ئاواکردن. لێبەلێ پاککردنا بیرەوەریا بکۆل و گوهرینە هێشماندیە دەناوجڤاکێدە بەرامبەری هەف هێژی دەمەکە درێژ و ئارام دخوازە. ئالان جوان ڕوودا و سکۆپیا.